Duh Encûmena Ewlehiya Navdewletî di civîneke girtî de, guhdariya raporta şandarê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura kirin. Ku tê de de Mistura, sedemên ragirtina danûstandinên Cinêfa Sêya pêşkêşî welatên 15 di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de kir. Li gor şandarê Ferensa di Neteweyên Yekgirtî de, François Delattre ku de Mistura di wê civînê de got ku hovîtiya rejîma Sûriyê bû sedema ragirtina danûstandinên Cinêfa Sêyan. Piştî bi dawîanîna civîna de Mistura, François Delattre di kongreyeke rojnamevanî de li ser zarê de Mistura ragihand ku rejîma Sûriyê tiştek ji bo danûstandinên Cinêfê nekir û ji dev tiştekî berneda. Delattre diyar kir ku ragirtina danûstandinên Cinêfa Sêyan çareseriya tekane bû li pêşiya de Mistura. Ji ber ku nabe danûstandin werin pêkanîn û di heman demê de rejîma Sûriyê bi piştevaniya balafirên Rûsî sivîlan bikuje. Navborî her wiha tekez kir li ser rêzgirtina yasayên navdewletî ji bo avakirina desthilateke veguhêz li Sûriyê. Ji aliyekî din ve Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry eşkere kir ku niha guftugo ji bo rawestandina şer û alîkariya sivîlan li Sûriyê tên kirin. Kerry ragihand ku Rûsya hin pêşniyar dane ji bo rawestandina şer li Sûriyê û serbar kir ku em guftugoyan nakin eger topbaran newe rawestandin û dê di rojên bê de em ê bizanin heta çi radeyî ew alî cidî ne di axaftinên xwe de. Ji aliyekî din ve mezinê danûstanderên şanda opozisyona Sûriyê di danûstandinên aştiyane li Cinêfê Mihemed Elûş ragihand ku danûstandinên Cinêfa Sêyan nehatiye ragirtin ji ber ku ta niha kongreyê Cinêfa Sêyan dest pê nekiriye.